Em ji xwe dizanîn destpêkê heta nûke girtina Birêz Abdullah Ocalan girtineka asayî nebû, belku girtineka plan danayî bû, darêja bû, siyaseteka navneteweyî bû, proje û bername û siyaset û îstratejiyeta xwe hebû, armancêt xwe hebûn. Bes piştî 22 salê girtinê diyar bû ew plangeriya hatî kirinê ji bo nehêlana aştî, azadî, demokrasî, wekhevî û dadperweriyê bû. Herwesa bû hindê bû careka dî gelê di Rojhelatê Navîn bikevine di qonaxeka diya tariya dûr û dirêj de û paşerojeka reş û dabeşkirin û şer û kuştin pêşiya wan bî. Der encamê vê çendê piştî 22 sala diyar bû ku ew girtin berjewendiya gelê di Rojhelatê Navîn mirovamatiyê nebû û ew dewletê di komplo jî kirî, dewletê sermayedarî negiheştine armancê xwe. Ew çunku armanca wan ew bû çi fikr û felsefeyê dî li Rojhelatê Navîn peyda nebin beramber wan proje û bernameyê wan heye. Lê ji ber ku mesela projeyê xweseriya demokratîk an jî neteweyê demokratîk bo evroke bo hezara sê ya ya mirovayetiyê tiştekê fere. Çawa Îsa û Mûsa û Mihemed bo serdemê xwe herikî ji wana projeyekî na bo mirova û mirovatiyê pêwîstiyek bo mirovayetî ji nemanê xilas kir. Ev jî bo wê hind fere. Çunku ew proje li Rojhelatê Navê heyî bi giştî çi rojhelatî bin çi rojavayî bin ew proje hemî çareseriyê di gel xwe nayînin. Ber vê çendê gelê Kurd bi giştî û mirov û mirovayetî jî bi giştî ew kesê piştevaniyên mirovayetiyê dikin wijdana mirovayetî serî de heye 22 sal e li ser vê hêlê şû dikin ku Ocalan azad bibî. Çunku Ocalan goreyê qanûnê navneteweyî nehatiye girtinê. Dervê qanûnê navneteweyî hatiye girtinê ji ber vê çendê jî eger ji aliya qanûnî ji ve Kurd ser şol bikin dikarin Ocalan azad bikin. Tiştê nûke tête kirinê hem Komîte Azadî ji bo Ocalan hewl daye ev ê goşegîriyê û vê girtinê bi dûmahî bînît hem jî saziyet navneteweyî û ev kesayetiyet pê rabûn. Ji bo ev rûke berdana Ocalan çend giring e bo Tirkiye û Iraqê û Sûriye û Îranê û Rojhelatê Navîn heta bo Amerîka û Ewropa û Îsraîl wan dewleta jî ew ê dest gel girtina Ocalan heyî ew e eger ev dewletê mezin wesa dibêjin û rast dibêjin û nevêt xwîna mirova mirovayetiyê birijît vêt aramî û aştî Rojhelatê Navî hebît vêt rojhelatekê aram hebîtin berjewendiyê temiya bêne parastinê pêwîst e Serok Ocalan bête azadkirinê. Ji ber ku hemî kes giheştine qenaetekê û rastiyekê Amerîka û Îsraîl û Brîtanya û Fransa û dewletê NATO hemî giheştine qenaetekê bêy Ocalan bêy PKK hîç çareseriyek rojhelatê navîn nîne û nabîtin. Ber vê çendê jî ev hewldanê dabirandina PKK û yê Ocalan û yê Hereketa Azadiyê ji siyasetê û ji her proje û planeka û bernameyekê Rojhelatê Navî tête birêvebirin, bêguman çi ser neketin. Ev rûke jî em dibînîn Iraq bû nimûne û Başûrê Kurdistanê eger em ser rawestîn di aloziyeka geleka mezin de jiyan. 2003 heta nûke dewleta Iraqê ya merkezî nemayê gotî hemî bi pirsgirêkê xwe dikirine stoyê Be'siya û Saddamî. Ji 2003 were Be'sî û Saddam çûyne. Çi tiştekê vî welatî digel xwe nebiriye, hemî maye. Erê boçî em di vê rewşa hinde xirab de dijîn? Kewate niha ew tiştê evrûkeş me tête xastinê çi ye? Ew e em projeyekê yê cêgîr an yê bedîl, alternatîfekî em bibînîn bo vê ajawe em tê de dijîn. Ew proje çi ye? Li gorey hemîn nivêskar û roşenbîr û siyasetmedar û akademiya ev ê li ser siyasetê şol dikin û gelê welat û miletê xwe ve girêdayî bi taybetî gelê Ereb û gelê Kurd û pêkhateyê diyê gel me dijîn em hemî gihiştine wê qenaetê ku divê ji dervey siyasetê û siyasetmedarê teyn ji dervey projeyê teyn hizir hindê bikin projeyekê diyê siyasî yê îdarî yê demokrasî bihête nivêsînê. Ser binemayê konfederalîzma demokrasî, ser binemayê xweseriya demokrasî, ser binemayê destûrê cîhanî û danezana gerdûnî ya mafê mirov û û destûr û yasayê Iraqê ku Iraq berî 5000 sala heta nûke destûr û yasa tê de hene, ser binemayê rewşenbîriya Iraqê û rewşenbîriya Îslamî, rewşenbîriya Erebî û ya Kurdî em şên ser van hemû binemaya me projeyekê. Dî çêkir ku evrike ew kongira me evrike li ser wî projeyê bû. Xalê serekî ew e kanê em dê çawa di paşerojê de şeyn van milet û welata ji vê qeyranê rizgar kin ew ew tê de ji aliyekî be. Projê Osmaniyanî projeyekê mezin bûye, dewletê mezin yê împeryalî pê rawestûye, destpêkê Fethullah Gulen pê teklîf kiribû. Nêzî zêdetirî 1000 xwendingeha li 103 welata bû vekiribûn ku ew proje dewleta Osmaniyanî ew fikra şovenîzm û Turaniya taze li Rojhelatê Navî û welatê cîhanê hemiyê bibîte bedîlek bi van hikma bi taybetî li hindekî li welatê Asya û Efrîqya û hindekî jî Ewropa. Lê piştî derbasbûna 100 sala bi ser damezrandina dewleta Tirkiya ve û heta vê gavê ew tecriba wan heye gel gel û netewê Rojhelatê Navî tecribeka serketî nebû. Dîsan jî piştî Fethullah Gulen û cemaetê wî ji Erdoganî wan vebûyîn û parçe parçe bûyî hizba wan, ev rûke tecribeka dîx bû xelkî çêbûye bi taybetî jî piştî 2011 her ve heta vê gavê. Eger hat û dewleta Tirkiye ya taze, dewleta Osmaniya taze ser bingehekê fikrî, siyasî, exlaqî, wijdanî, dînî, îmanî, wijdanî hatba çêkirinê û edalet û rastî heban, dibe yanî xelkekê dî jî li Kurdistanê çav lê kiriba û gotba bo eger li Bakurê Kurdistanê bo nimûne heq û hiqûqê di Kurda û miletê dî li Tirkiye dabayê. Nûke Tirkiye welatekê aştîxwaz û demokratxwaz ba kuştin û girtin û revandin tê de nemaba. Belkî Sûriye jî gotba em me divêt em jî wekû Tirkiye bên bin destê dewleta Tirkiye, Iraqê û Îranê û cihê dî jî her hîç nebîtin her çar parçê di Kurdistanê de Tirkiye ve hêne girêdane. Bes Tirkiye eve nekir. Tirkiye pêçewaneyê vê ku Kurda bikete dostê xwe bi stratejî ser Kurda rawestît. Tirkiye Efrîn û Serêkanî û Girêspî dagîr kirin û rojane nîne li her çar parçê Kurdistanê ku Kurd û miletê diyê di li Kurdistanê li Tirkiye Rojhelatê Navî dijîn zararekê bi dest rastewxwe û nerastewxwe bi destê Tirkiye nebînin. Heta Bakurê Efrîqya û heta Azerbaycan û Asya heta hindek ji Ewropa vê gavê cîhan bi giştî jî heta Emrîka û Ewropa ji bela û mişkîlê Tirkiye û terora Tirkiye bê beş nîne. Ji ber vê çendê ez bawer dikim Osmaniya taze metirsiyeke ne li ser Kurdistanê û ser Kurda belkû ser Rojhelatê Navîn giştî ser Ereba bi taybetî li ser Farisa û li ser Ewropiya û li ser Rusya û li ser Emrîka û li ser gilê. Bi giştî di encam de li ser Îsraîl jî bi xwe jî metirsiye ku vê gavê gelek peywendiyê Îsraîlê û yê Tirkiye gelek cara wekû peywendiyê stratejî têne behskirinê. Ji ber vê çendê bawer dikim dewletên Ewropî jî gihiştine vê qenaetê ew dewleta Osmaniya taze debîte derdekê gelekê mezin û du mahiyê jî eger ew dewlete çêbît welatên Ewropî dê baca wê gelek giran be.